Baş guhdar û bînerên me di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd Îmad Darî berhemek nû derxistî bi navê Bêrîvan ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê berhemê wê hunermend Îmad bi me re bê lê destpêkê ka em bi hev re li parçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Tu delala dilê min î bêrîvan, bêrîvan. Wa çavê te min dihelînî bêrîvan, bêrîvan. Tu delala dilê min î bêrîvan, bêrîvan. Wa çavê te min dihelînî bêrîvan, bêrîvan. Benda te me şevê tavî, benda te me ez her gavî. Nere dûr xwe ji min dûr neke, dilê min bi te şa dibe. Dil min bûye xewnê şeva bêrîvan, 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 bêrîvan. Belê niha jî hunermend Îmad Darî bi me re yê bi riya telîfonê. Siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr gelekî spas ser çava. Gelek spas ji bo te mamoste Îmad Darî destpêkê pîroz bi berhema te nû Bêrîvan. Spas ji bo we jî gelek spasiya we dikim spasiya Radiya Bûyer dikim ji bo vê Belê. Hevpeyvîna han. Gelek spas ji bo te. Belê mamoste Îmad em nas bikin ev stran ji gotinê kê ye her wiha awaz kê jê re çêkiriye? Ev stran ji gotinên helbestvana nûhatî wek dibêjin helbestvanek hêjayî Bêrîvan Reşîd li Ji gotinê wê ne û awaz awazê min in. Belê. Baş e. Di derbarê muzîkê mamoste Îmad em nas bikin ev belavkirina muzîkê û tomarkirin li ku hatiye çêkirin? Wela li vê de li Qamişlo me tomar kir. Belavkirina muzîkê jî min belav kir. Dî alavê gotê di min tev de bi kar anîn. Belê. Belavkirina wê jî bi rastî me li ser kar kir piçkî me xwest tiştekî wilo cuda bi hinekî wilo rengekî xweş bi bêhtir bi bi aliyê çawa bêjim yanî wek bêjin bi aliyê şerqî ve bêtir herî yanî heme alavê Alavê muzîkê tişkî wilo biyanî tê tune belkî dengê gîtarê hinekî hebe lê wekî din heme alatê me şerqî ne, erbane ne meselen cimbiş e, tembûr in ev me bêtir xwest wilo me bêtir bi ser vî rengî bi rastî. Belê. Çêjeya wilo devera me jê bê, çêjeya şerqî jê bê. Baş e mamoste Îmad. Ji xwe baş berhemên te jî henin ji mêj ve ji xwe te distrê gelo kîjan strana herî şêrîn li ber dilê te? Kîjan stran? Wallah strana herî şêrîn li ber dilê min bi rastî pirê strana yanî stranê ku ez çê dikim kêfa min ji wan re tê lê strana ku min jê hez kir gelekî gelekî û gelekî tesîr li min kir stranek berî Çend heyvekî me bela kir navê stranê Çavê Vekirî. Çavê Vekirî. Belê. Ew stran gelekî wilo kêfa min jêr tê. Bêhtir wilo me yanî me wek bêjin çawa yanî wek dibê gelek êşa xwe me tê dida der gelek derdê xwe me tê. Hêvî tê de hebûn hêvî yanî Him êş him hêvî. Hêviya. Belê yek li hêviya hezkerekî xwe bi, dostekî xwe bi, merivekî xwe bi, birakî xwe bi. Wek wek û êşekê bû, wek ji te re bêjim yanî tiştekî ji dil bû bi rastî. Kêfa min ez gelekî ser wê stranê wiyam yanî. Baş e, çend berhemên te mamoste Îmad çêbûne ku hatine tomarkirin? Eger jimareke Berhemê ku hatine tomar yanî ji destpêkê di mebesta te ne wilo? Belê, belê. Ji destpêkê heta niha nêzî ez tam wilo yanî hejmarê bi debit belkî neyê bîra min lê nêzî sihî 33 strana heye. Belê. Baş e niha te anî ziman ku strana herî şêrîn li ber dilê te çavê vekirî. Di wê stranê de te gelek êşê xwe anî ziman. Em nas bikin hunermendên ku li welêt dijîn rastî çi astengiyan tên mamosta Îmad? Bi Xwedê bi rastî yanî ez ji te re bêjim astengiyê ku tên astengî ji xwe ê aborî ew em behs nakin. Ew xuya ye lê astengiyê wekî din ji alî Meselen em bêjin terwîca îlamî yanî terwîca ragihandinê hinekî yanî bi rastî astengî ji devera me re heye û ji aliyê stûdyo hata di piçekî em astengiyê dikişînin heta em hinekî dibînin meselen tomar bikin ji me re tiştekî ku ji merov fêm bikin a di dua jî Çi qeysî merov bixwaze merov bêjî nebêjî yanî mixabin nizanim li devera me bêtir pişkî guhdan tê ji hunera ji derve re bêtir ew jî sedem çi ye mesela sosyal medyayê belkî bêtir tesîra wê heye belkî bêtir ew bêtir meselen insan li stranekê dinere bi Bi alîkî teknîkî bêtir xweş çêbû bi alîkî teknîkî ku zelaltir be yan tiştin wilo ji ber wilo yî belkî lê wek me got yanî astengî pir in bi rastî yanî em bêjin belkî neyên hijmar. Belê. Belkî ev mesela teswîqê jî niha te anî ziman bandora xwe dike gelek kes li hunera ava ku Belkî mebesta te jê ew îqaek xerbî bi yan jî hunerek xerbî bi wek şêwaz. Ev bandora xwe dike? Na na ne bes ne bes wilo ne mesela xerbî bi ritim ya na. Lê mesele çawa ji te re bêjim nizanim yanî tê dinere stranek wê derkeve stranek belav bibe ne a devera me yê hunermendê deverê negotiye meselen ew stran dacak li ser çêdibe îhtîmam pê dibe filan kes stranek daxist teyib hunermendê devera te bêtir astengiyê dikişîne bi çi bi çi astê û bi çi halî heta ku stranekê tomar dikin. Yanî ne bes ez tenê heme hunermendê ku li deverê taybet ê li deverê mane ê li welat mane yanî hinekî hema gava piştgirî jî bê kirin. Mesela em bêjin kanalê me li ser YouTubeê çi a min bi çi a gelek hunermenda bi yanî em dixwazin bêtir piştgirî jê re bê kirin. Belkî hinekî hem dibi alîkar ji alî her tiştî di gava ku himberî stranekê ez ez îro stranekê çêkim ev strana hanê belkî ev heft heyvê me heşt heyvê me em tê de kar dikin dakeve yanî meselen wek bi erebî dibê muşahedat jê re kêm bin mero hem yanî di aliyê menewî de jî mero piçkî têk dişkê yanî mero dixwaze bêhtir wek dibê hinek îhtîmam hebe ji bo piştgirî ji me jî re be em karibin bêtir tiştin xweştir pêşkêş bikin ji ber ku heye yanî resîdê me heye Gelekî em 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 karin yanî tişta pêşkêş bikin lê gava piştgirî hebe. Ema piştgirî tune be tê bêj meselen ka ez ê pêşkêş bikim ji bo çi? Ez ê ji bo çi tomar bikim? Îro ro meselen ez strankê tomar bikim 500 insan lê binere, 200 insan lê binere. Ti mixabin yanî ew jî belkî ê go lê binere meselen yanî ji ji ez ji te re bêjim nisbak hindik ê go heta yanî heta mesela tefaulê yanî hindik be. Ê ji ber vî tiştî piçkî astengî çêdibin ji ber vî tiştî mero. Yanî teşcîa mero piştgiriya mero kêm dibe. Lê gava dibîne Milet bêhtir lê temaşe dike û ama gotina gotinê tên ji me re gotin meselen ev stran xweş e ya wilo ya pêşbîniyek hebe tiştek hebe ser wê stranê bêhtir me re pêş dikeve bi rastî. Belê. Belê piştgirî tê xwestin ji bo ku mirov bêtir hewl bide xwe pêş bixijî. Ev piştgirî Yanî tenê ji kesên guhdêr tê xwestin yan jî ji aliyên din jî hebin eger em bêjin saziyên girêdayî hunerê li deverê bin. Ji wan jî nayê xwestin ev piştgirî. Gotina te gelekî xweş bû. Belê ji xwe di serî de ji wan tê xwestin. Di serî de ji kesê gil ser van karê meselen em ji te re bêjin tiştê bi hunerê vi girêdayî. Belê. Weko rûpelên hene taybet in bi hunera. Meselen strana gava hunermendek strankê daxe ew jî daxin ser rûpelê xwe. Parve bikin. Bêtir e ragihandinê televîzyona. Mixabin televîzyonê me li vê dekê dijwar stranekê çîne te li ser teebe. Wê ji te re bê kualêtî kêm e. Teyib kualêtê kêm e teedel te nabe gava tu zane îmkaniyatê hunermendekî li welatekî Ku rewşa rewşa me li vê dekê yanî mero zanibê çawayî yanî gava gi tu alî wî neke tu wî gava tu cara ewil klîpa yî strana wî biweşîne temaşevan jê re bên piştgirî jê re bê helbet ew jî cara di dwayî je tişkî bi kualîtîtir û bêtir pêşkêş bike. Yanî gava tu dibê wela kualîtî tune û televîzyonekê meselen tu jêr dişînî li te vedigerînî dibê wela klîpa te em nikarin biweşînin. Ê mixabin yanî ka wê çi wê çi manewiyatê mero bilind bibin mero êdî nema karî yanî. Bi rastî dewra rola vî tiştî heye. Baş e mamoste Îmad berî em gotina dawî bixwazin eger nameyek hebe tu bixwaz bê ji kerem bike. Bi Xwedê nama me ji her kesî re, kesê gil me guhdar dike û ê guhara temaşe dike, ez bi xwe hêvî dikim. Belê. Ez bi rastî em dibêjin em bi cumhûrê xwe mezin dibin, em bi hezkerê xwe mezin dibin, em bi wan bi pêş dikevin. Gava ew li pişta me bin êdî tirsa me ji tişkî tune, êdî em ne yanî ne hewcedarê tişkî ne, em piştgiriya wan dixwazin li ser Ez bi taybet ez dixwazim bêhtir kanala xwe nî YouTube bêhtir nêzîkî gel bikim, bêhtir em karibin diriya ji ber ana dem bûyê dema sosyal medya bi rastî. Û nama min ê dawî jî ez dixwazim gava mero stranekê bibêje, her mero stranekê bêje bi rengekî nû bi, bi staylekî nû bi. Ne mero di ser rengekî tenê bisekine ku timî guhdar jî guhê guhdar jî nema te qebûl bike nema yanî jê aciz bibe yanî. Fe her gi mero tiştekî nih pêşkêş bike bêhtir yanî Guhertin tê şêwazê stranê yan rengê stranê. Belê her tişt her tişt hem hem aliyê muzîka wê bi awaza wê bi dengê wê de biborin gotinê wê bin her carê meselen tiştekî nû mero pêşkêş bike. Belê. Yanî tim ne ser wî stayl tim ne ser wî rengî mero bisekine. Belê mamoste Îmad ji xwe te got strana herî delalî li ber dilê te çavê vekirî lê dema ku Îmad darî tê bîra min ew stranek te heye belkî bêhtir jî 10 12 sala te derxistî wekî ava Ferat çiqas paqij û zelal e. Ew ew wekî ava Firat ew bû wek ji min re bû wek nasnamakê bi rastî. Ew jî tev yanî min e milet kêfa min hişt kêfa min ji wê stranê re. Dema min ew stran çêkir min bi rengekî wilo normal çêkir min yanî wilo zêde el ser nerawestiyam jî lê piştî ku min dî kêfa gel gelekî kêfa milet gelekî jêr hat bi rastî û wan hiştibû bi min bêtir şêrîn bibe ew stran jî bû kî min me henî heta roja îro meselen va ev qas sal derbas bûn di wê stranê jî hîn em biçûk bûn heta ana hemû bi wê stranê min nas dikin ez jî Gelekî pê kêfxweş dibim bi rastî. Niha nizanim dibêjin sibehê hunermend gelekî naxwaze bistrê. Dikare perçeyek jê bistrê yan na? Walla ji kîjan stranê? Wekî Ava Ferat. A. Bi rastî wek te got yanî dengê me roj sibeha hinekî belkî girtî lê ez ê perçakî piçûk ji te re bibêjim bera diyarî te be û diyarî karmend te be bi taybetî. Gelek spas. Wekî ava Firat tu paqij û zelal e Wek bilbilê rojhilat ji dil ji dil dinale. Welam keça çarda dermanê xem û derda. Dilên ve mirî bû dîsa ji bo te agirda. Wekî ava Firat tu paqij û zelal e. Wek bilbilê rojhilat ji dil ji dil dinale. Wey te her hebî mamosta Îmad Darî. Pîroz be. Biborînin dengê me belkî hîn Na saet xweş be nebûye lê. Gelek spas ji bo te mamosta Îmad Darî pîroz bi berhema te nû Bêrîvan hêvîdar im her dem tu serkeftî bî. Spas ji bo we jî û ez jî kêf Hûn bi vê hevpeyvîna we silav û rêz ji bo hemû karmendên we û xêr û xweşî. Silav û rêz. Tu delala dilê min î bêrîvan, bêrîvan. Wa çavê te me dihelînî bêrîvan, bêrîvan. Tu delala dilê min î bêrîvan, bêrîvan. Wa çavê te me dihelînî bêrîvan, bêrîvan. Benda te me şevê tarî, benda te me ez her gavî. Nere dûr xwe ji min dûr neke, dilê min bi te şa dibe. Dil min bûye xewnê şeva bêrîvan, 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 bêrîvan. Dil min bûye xewnê şeva bêrîvan, bêrîvan. Xwezka te zanî bavê min bêrîvan, bêrîvan. Ez têm derî li min veke bêrîvan, bêrîvan. Xwezka te zanî bavê min bêrîvan, bêrîvan. Ez têm derî li min veke bêrîvan, bêrîvan. Ez mêvanê dilê te me, nan û avê ne hewce me. Min himêzke besî min e, ma ne bes e ji bo evînê. Dilê xwe ji min re veke bêrîvan, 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 bêrîvan. Dilê xwe ji min re veke bêrîvan.